Ez ê nebiçim Almanya ji wê derê nivîskar û romannivîs Jan Dost bi rêya satelîtê li gel min e. Jan Dembaş pir munaqeşa wê yekê tê kirin ku li Rojavayê Kurdistanê siyaset tevlî nava ziman bûye û siyaset ziman birêve dibe. Tesîreke wê ya negatîf ya nerênî li ser ziman çêdibe? Belê bêguman şev baş Dilbixwîn ji bo te û temaşevanên Rûdawê. Ez dixwazim di serî de pîroziya du ciwanên Kurd bikim. Bi rastî navê wan nayê bîra min. Yek li Dêrikê ye, yek jî li Kobanî ye. Wek pirtûkxaneyê kurmancî ê giştî çêkirine. Mala wan 100 carî ava be ku derfet niha heye, hinek azadî heye û zexta li ser zimanê kurdî tune. Ez wan ciwanan pîroz dikim û ez bi hêvî me tecrûba wan bibe tecrûba ciwanên Kurd hemî ji Efrînê heta Dêrikê heta Eyn Dîwerê. Mesela siyasetê bi rastî berî demekê munaqeşeyek mezin kûr û dûr û berfireh çêbû di medya sosyal de wekî di medya din de jî a dîtbar de jî û a xwendinbar de jî. Ew metodên ku hatin danîn ji bo xwendina medreseyan a dibistanên seretayî hinek siyaset derbas bûye ne tenê xwezî siyaset ba îdeolojiya derbas bûye. Yanî bêtir al û reng û dengê partiyekê bûn. Ew jî bi rastî bû ciyê nerazîbûna gelek kesan. Heta hineka got ev dersên ziman, perwerdeya ziman dibin dersên perwerdeya îdeolojîk a ji bo bijîkirina serokekî, bijîkirina partiyekê. Ewa jî rolek gelekî negatîv a neyênî li ser vê mijarê lîst û heta gelek kesan, gelek kurdan zarokê xwe neşandin wan dibistanan. Gotin em naxwazin Zarokê me ji zarotî de mejiyê wan bi siyasetê yan bi nakokiyên siyasî perwerde bibe. Ew roleke ne baş lîst. Xweziya ev tişt li Rojavayê Kurdistanê neba. Jan tiştekî din yanî hema gelek kes jî dibêjin hema naverok çi dibe bira bibe di netîceyê de zarokên me fêrî zimanê kurdî dibin, fêrî dîroka Kurdistanê dibin, fêrî şexsiyet û kultur û huner û nizanim yanî çanda kurdî dibin. Yanî Çi zerara wê heye? Meselen ev bû cihê munaqeşê demekê. Çi zerara wê heye ku hinek yanî çend caran bijî serok jî derbas be yan jî çend caran ala partiyekê derbas bê. Lê di netîceyê de li wê derê weke dibistanekê ew zarok tê de fêr dibin. Fêrî kurdî dibin. Dibe bingehek ji bo rojên pêş. Belê, belê, belê. Rast e, ez bi xwe ne li dijî me û ez li gel im, min helwesta xwe jî da xuya kirin, min got yanî em piçekî vekirî bibêjin, perwerdeya pkk be jî ne ne xem e, yanî ew zimanê kurdî ye û em tiyê zimanê xwe ne, bi rastî ew qasa sal em ji zimanê xwe bêpar in, ji fêrbûna zimanê xwe bêpar in û gelek kesan helwesta min ecêb dîtin ji ber ku ez gelekî rexneyê PYD'ê dikim. Na, ew mirov dûrî meseleyê bixîne çêtir e. Lê gava ku bû perwerdeya ew dersên ziman bibin qada perwerdeya îdeolojîk ew tiştekî ne baş e. Lê ji bo ziman di ziman de ez dikarim kitêbên Ataturk jî bi kurdî bixwînim wê baş be ji bo min. Ez niha di zeman de dinivîsim, zemana tirkan e, a dibêjin a Fethullah Gulen e, ez bi kurdî dinivîsim, mijarên kurdî dinivîsim. Ez ji bo xwe şerm nabînim, eyb nabînim. Zimanê kurdî ewqase zext lê bûye, ji me tê xwestin bi her awayî em piştgiriya wî bikin. Bi her awayî. Çawa derfet bi dest me ket, em ji xwe ji ber nedin alî. Niha li Rojavayê Kurdistanê derfetek çêbûye, kanton bin, çi bin, dikarin herin, dikarin nemînin, Lê ew bingeha ku ji bo zimanê kurdî ava dibe, ew zarokên me yên ku diçin dibistanên kurdî fêrî alfabeya kurdî latînî dibin û xwendina kurdî dibin, ew ê bimîne heta hetayê. Belê. Jan dost xwe bi rastî tiştekî ecêb e. Yanî xelk dikare li me ecêb û xerîb bimîne. Meselen tu bi xwe te ev qas roman nivîsandine, ev qas nivîs û ev qas pirtûk û tu qet rojekê çûye dibistanê yan jî tu li cem xwe li mal fêrî kurdî bûye. Yanî fêrî nivîsandina kurdî. Ez li cem xwe li mal fêrî nivîsandin û xwendina kurdî bûme. Bi rastî ez wê jî tim dibêjim ew wek mucîzeyek e. Yanî tiştekî diyardeyek gelekî balkêş e. Kurdên me bêyî ku biçin dibistanan, bêyî ku biçin zanîngeh û înstîtuyan fêrî zimanê xwe bûn. Yanî ew qasî aşiqî zimanê xwe bûn, zimanê xwe hez dikir û xwedî lê derketin, fêrî ziman bûn, roman pê nivîsandin, şano pê nivîsandin, dîwanên helbesta pê nivîsandin û rastî jî em di odeyên tarî û bi dizî em fêrî zimanê xwe dibîn. Tu jî rewşê baş dizanî dema me bi hevdû re jî kar dikir, dema me kovar derdixistin di sala 80 û 80 de torevan û piştre kovarên din hemû bi dizî bû karê me. Bi dizî bû li gel wê jî ne rejîma Be'es û ne ew zextên Be'es dikaribû vî zimanî biçewisîne, binpê bike. Ji ber ku yanî îradeyeke vî miletî heye ku tu carî vî zimanê xwe winda neke. Gerek e heta niha jî ew mesele berdewam be bêtir li Bakurê Kurdistanê ku 80 sal bi sîstematîk zimanê Kurdî zext lê bû û yanî xwestin tune bikin vî zimanî berî her tiştî, berî ku ruhê netewî ji nav miletê Kurd derxin dixwestin zimanê wî tune bikin. Bêtir niha li Bakur tê xwestin ku ev ziman bibe mijar, ne tenê mijara siyasetmedaran, bibe mijara her kesî. Îmam Xetîb li camiyê bi Kurdî bibêje, dewleta Tirk wî bigire bavêje zindanî ji divê xutbeya xwe bi Kurdî bixwîne. Xutbeya xwe eger bi Tirkî li Dêrikê yan em bêjin li Diyarbekirê yan li Mêrdînê xutbe bi Tirkî hate xwendin ew qet Ne tiştekî îslamî ye jî. Yanî heta dûrî dîn e, dûrî olê ye. Divê xutbeya camiyan jî bi kurdî be. Belê. Gelek spas. Gelekî gelekî spas. Jan dost te bi rastî ew rojên xweş, rojên zehmet anî bîra min. 88 de me bi hev re kovareke edebî derdixist bi navê Torevan te Em hemû li mal fêrî Kurdî bûn. Gelek kes vê yekê ecêb dimînin. Rojeke tenê jî, saeteke tenê jî neçûne dibistanekê ku em tê de fêrî nivîsandin û û xwendina Kurdî bibin. Lê me ji Kurdî hez kir û em netîceyê de fêrî Kurdî jî bûn. Gelekî spas ku tu ji Almanya li gel min bûyî. Zor zor spas.